Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser ehlê we û li ser temamê musulmana bê. Em ji hedîsê bernama hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam sohbetê xwe didomênin, em dîsa li huzûra we ne, mêvanê we ne. An Zirr ibnî Hubeyşin, Zirrê kurê Hubeyş, Qale eteytu Safwane bne Essalin, dibê ez çûme ba Safwanê kurê Essal, radîbûna Xweda lê bê, es'eluhu anil meshi alel xuffeynî, min got min pirsa mesha li ser xufê kir, tedî Hînga ku mirov xofkê bêxê piyê xwe de û pey re jî gava carê mirov destmêj girt li serê mesih dike, bi wî şekilî mirov piyê xwe naşibe li mêja xwe dike. Ev meselekê fiqhî ye. Dibê min ev mesela hanêkê min xwest ku ez jê bipirsim. Feqale ma caa bike ya Zirre. Got ya Zirr, got ji bo çi tu hatî? Yanî tu hatî ba min. Fequltu îbtîxael îlmî. Got min got wele ez ji bo yanî qesda min ji bo ilmê ye yanî rexbeta ilmê ku ez hinek ilmekî hîn bibim behseke meselekeke fiqhî behsa xufê mesha li ser xufê tedî meselekekî ilmî ye meselekekî fiqhî ye got mexseda min Teşwîqa ilmê ye ez dixwazim xwe bi ilmên me meselekekî di dînê xwe de ez ji bo wê nake ez hatime. Feqale innel melaîkete ted'u ecnîheteha li talibil ilmî ridan bîma yetlubu. Ji min re got, Got wella ku ew kesê ku qesda ilmê bike ji bo xatirê ilmê îslamê hîn bibe, ji deverekî herê bal deverekî, herê ba însanekî û ez ji te re bêjim ji bo ku ji xwe re tiştekî hîn bibe ji dînê xwe, ji ilmê îslamê, ew kesê ku vê teleba hanêkê dike, vê xeyreta hanêkê dike, dikeve riyeke bi vî şeklî de, melaîketê Xweda bi perrê xwe Ewî însanî muhafaza dikin ji her tehlîkeyî, nexweşî, bela, musîbeta, ji heramiya wî muhafaza dikin. Yanî melaîketê Xweda muhafizê wî kesî ne. Melaîketê Xweda wî însanî bi perê xwe çi dikin? Muhafaza dikin. Ji bo çi? Ji bo ku ewî însanî qesda Ilmekî îslamî kiriye, xwestiye ku herê deverekî dînê xwe hîn bibê, ji însanekî behseke îslamî hîn bibê, îbadet bê, muamelat bên werhasil ilmê dînê xwe ji bo ku hîn bibê. Bi ilmê Qur'ana Xweda, bi ilmê hedîsê Resûlê Xweda, bi ilmê fiqha îslamê, bi ilmê ez ji te re bêjim meselekeke îslamî ji xwe re ji bo ku hîn bibê, dînê xwe melûme hîn dikê, çunku ev dînê hanêke ji me re hatiye şiyandin, Lazim e em vî dînî hîn bikin ji bo ku em pê emel bikin bi zanebûnî. Ha îca ew kesê ku bi vê niyetê ji deverekî herê deverekî di vê xusê de em bêjin hereket bike, melaîketê Xweda wî însanî muhafaza dikin. Hewqa ev niyeta ha, ev emelê ha, ev çûnûhatina ha nêkê Xwedayê Teala ji bo ku jê hiz dike, Xwedayê Teala ji wî însanî hiz dike, Xwedayê Teala melaîketê xwe musexxer dike dibê herin vî ebdê min muhafaza bikin ji bo ku dixwazê dînê min hîn bibê. Îslamê hîn bibê, emrê Xweda ji bo ku dixwazê hîn bibê, rêya en bi qîmet, çûn û hatina en ya bi qîmet li ba Xweda ew rêya ku mirov qesda ilmê dike tê de. Ew rêya ku mirov ji bo ku dînê xwe hîn bibê mirov diçî. Ha ji ber wî qasî Yanî eslinde evane mizgîniyekî mezin e gelî Müslümana xusen gelî dê û bava. Yanî hinga ku em bixwazin zarokê xwe bêxin bin hifz û bereketa Xweda de, melaîketê Xweda wa muhafaza bikin ji her awayî ve, wî wextî lazim e em. Zarokê xwe berê wa bidine Xwedê. Berê wa bidine Xwedê. Çunku her tiştê ku ji bo riza Xwedê bê ew ilmê îslamî ye. Her tiştê ku pê dînê me be were hînkirin ew ew tişt ilmê îslamî ye û Xwedayê Teala wan insana muhafaze dike. Yanî hînga ku zarokê me di riya camiyê de bin, di riya medreseyê de bin, di riya ilmê de bin, di riya ji te re bêjim hînbûna îslamê de bin, dînê xwe de bin, zarokê me di bin hifz û bereketa Xweda de ne, melaîketê Xweda wa muhafaze dikin. Em vê mizgîniya xweş em dixwazin bo hera ji careke dîtirê leva bikin. Belê îca ev kesê hanêkê jî Zirrê kurê Hubeyş jî dibê ji bo ku ez meselekekî fiqhî hîn bikim ku ew mesela mesha li ser xufikê bû, ji ber wî qasê ez çûme ba vî sehabeyê hanêkê Sefanê kurê Esal sehabeyê Resûlê Xweda bû. Ê malûm e sehabe jî hindik mabûn li ser rûyê erdê. Qesd kir çû balê qene got tu hevalê pêxember î, tu pêxember re geriyayî, tu rabûyî, tu rûniştî. Ev mesele hanêkê hinekî serê min qariştirmîş dike ke ev mesele çilo ye te ji devê pêxember bi xwe te ev mesele hanêkê te bihîstiye pêxember çi gotiye di vê meselê de. Yani werhasil çi dike dînê xwe hîn dike. Ji wî însanî Ji bo wî qasî ew sehabe jî vê mizgîniyê diyê divê kesê ku qesda ilmê bike, qesda hînbûna Îslamê bike, ilmê Îslamî bike, melaîketê Xuda bi emrê Xuda ewî însanî muhafeze dike. Ev elemetê çi ye? Xudayê Teala ê ku ji wa hez dike melaîketa têxê bekçî ji wa nakê re, têxê muhafiz ji wa nakê re. Ew riya ku Xuda jê hez dike kesê ku tê de dimeşê, Xudayê Teala hewqa qîmet dê wan însan e ku melaîketê xwe re dibêje dibê her wa muhafaza bikin. Halîla en riya xêr ev riya. En riya xêr ew riya ku mirov zarokê mirov tê de herine camiyê ji bo ku Quranê hîn bibin. Herine camiyê ji bo ku hedîsê Resûlê Xuda hîn bibin. Hene camiyê ji bo ku îbadetê xwe hîn bibin. Hene medresa ji bo ku dînê xwe hîn bibin. Hen ez ji te re bêjim ilmê tefsîrê, ilmê hedîsê, ilmê fiqhê, ilmê usûlê ku ez ji te re bêjim ji bo ku dînê xwe em xweşik zanibin bimeşînin û û ji xelqê re di vê maneyê de em xizmetê bikin. Ên xizmeta bi şeref ew e. Pêxemberê Xuda dibêjî, Dibê ti dê û bav ji terbiyekeke îslamî bi qîmettir hediyekekî nikarê bidê zarokê xwe. Em tiştê ku mirov ji zarokê xwe re bihêlê yanî saltanetek û milkiyeteke mezin ku mirov berê zarokê xwe bide îslamê. Wa bi elmê nêriya terbiya îslamê dînê xwe hîn bikin. Mirov teşwîqa bike ser wê nake berê wa bidê wê rê wê xusê de alîkariyê wan re bike er en hediya mezin ku mirov bixwaze bidê wan nake eva naya. Îca ev sehabê hanêkê jî vê mizgîniyê didê dibê innel melaîkete muheqeqî melaîket tada'u ecnîheteha perê xwe dideynin adeta ji rastê ve ji çepê ve ji bin re ji ser re dibê perê xwe dideynin ji wî însanî re li talibil ilmî ew ê ku taleba ilmê dike ilmê îslamê dike ridan bîma yatlubu ji bo ku ew tiştê ku diçê taleba wî dike ku ilmê îslamî ye hînbûna dînê îslamê ji bo ku Xuda ji vî îşî hez dike Melaîketê xwe ji wî însanî re musexxer dike. A îca ev ev dersa hanêkê me ji vê hedîsê em vê dersê ewil hîn bibin û em zarokê xwe bizanibin en kara mezin ku em li wa bikin em zarokê xwe hînî Îslamê bikin. Berê wa bidine riya ku tê de Îslam were hînkirin, Quran were hînkirin, hedîs werin hînkirin, pêxember were hînkirin. Zarokê me ew riyê ku va tişta tê de hîn bibê en ilmê bi qîmet En ilmê bi qîmet ilmê îslamê ye, ew ilmê ku Xwedê bi mirov bidê naskirin. Ew ilmê ku riya dînê mirov nîşanî mirov bidê. Ew ilmê ku pêxemberê me bi me bidê naskirin û bi me bidê hiskirin û ku em di riya wî de bimeşin. Çima? Lewra em ji bo wisa hatine xwilqandin. Zarokê me ji bo wisa hatine xwilqandin. Ji ber vî qasî gelî dê û bav e, gelî temaşevan e. Eger em bixwazin Sermayekekî xweşik ji ewladê xwe re bihêlin. Heyateke xweşik ji ewladê xwe re hediye bikin. Ez ji te re bêjim, tiştekî bi qîmet bidin ewladê xwe, em berê wan bidin Xwedê. Em berê wan nake bidin pêxemberê Xwedê, em berê wan nake bidin camiyê, em bidin Quranê, bidin Îslamê, bidin medresê. Lewra ev tiştê hanê ki di va riya de kesb dibin. Melaîketê Xweda wî wextî wa muhafeze dikin. Îro çiqa muhtacê vê muhafeza hanê kêne? Wextê ku her der bûyî heramî, Her der bûyî gunehkarî, her der bûyî menhiyat. Zarokê me gava di nava hundir û de dahî di tehlûkê de ne. Îca gava bikevine exlaqekî vî şeklê, bikevine rêka de. Di medresê de bin, di riya medresê de bin, di camiyê de bin, di riya camiyê de bin, ez ji te re bêjim di riya xwendina Quranê de bin, di riya hînkirina ez ji te re bêjim Îslamê de bin, adab û terbiya Îslamê de bin. En cihê ku muhafaza wê hebe ew der e. Qîskê me, kurkê me çiqa muhtacê vê nakine. Lewre her der bûye, ez ji te re bêjim, mekanê şeytanê ins û cinnî, ha hinga ku zarokê me li va dira bin ancax di bin hifz û bereketa Xweda de ne, li ji teref melaîketê Xweda ve wê werine muhafaze kirin, wî wextî her dê û bavê bi aqil lazim e zarokê xwe ji piçûçkayî ve di vê riya hanêkê de bidê meşandin, qene ku werine muhafaze kirin. Belê, em hedîsa xwe didomênin. Fequltu, êce ev Zir dibêjê, Dibe hinga ku wisa ev mizgînî da min, min jê re got, Innehu qed heke fî sedrî el-meshu alel-xuffeynî be'del-ghaiti wel-bewlî. Êdî dikeve mesela fiqhê de, ez hinekî wisa zû derbas bikim. Dibe min jê re got, Dibe ev mesela ku mesa li ser xufê yan hinga mirov destmêj digirê, mesela xufik piyê mirov de ye, mirov destmêj digire, destmêja mirov şikest, Ji destmêja piçûk be ji ya mezin be wir hes gava ku şikest weya mirov raza mirov şikest hînga mirov destê xwe dest û rûyê xwe divebwêrê dimînê mesha serê xwe dikê ku mirov piyê xwe bişwê mîsalen a ecêbe sadece mirov xufka xwe dernexê û ez ji te re bêjim hema mirov teliyekî veya sê teliyê xwe veya destê xwe şilkê li ser bixê ev bi vî şeklê hanêkê pî weke ku hatibê şuştin tê qebûlkirin nayê qebûlkirin min jê re got wela ev mesele Serê min de hinekî wisa ewk çêdibê, ez dixwazim di vê xusûsê de ji te hîn bim ka Pêxemberê Xweda çi ji te re gotiye di vê de, te tiştek seh kiriye an na. Belê. Wekunte wekunte imra'en min eshabin nebî malûm e tu jî ji eshabê pêxemberî, tu ji hevalê pêxemberî, te pêxember çavê xwe diya, te pê re hevaltî kiriye di riya de, di mescidê de falan ka di vê xusûsê de ez hatime ku feci'tu es'eluke Hel semi'tehu yezkuru fî zalike şey'en. Ez hatime ba te ka te tiştek seh kiriye ku pêxemberê Xweda di vê meselê de tiştekî gotibê û te jî seh kiribê, ez dixwazim wêna hîn bibim. Mêrik ji bo vê meselê hîn bibê çi dikê ji rêkekî belkî qonaxa meha, qonaxa roja çûye ba yekî eshabekî Resûlê Xweda li filan bajariya weke îro ku eshab nemabin tek tuk mabin em rabin Em ji Batmanê bikevine rê de, wî wext ze pişta heywana, erebe tune bûn, uçax tune bûn, nizam çi tune bûn. Ya bi piya weya xwe te ser pişta deveha heywanekî ku ra bi meha me herin bê wela ev mesela meselekî dînî ya. Divê ez vêna jî hîn bibim, dibe ez xeletiyekî nekim. Ka ez eshabekî Resûlê Xweda li Stenbolê ya weya li Edirne ya, ka ez herim jê bipirsim, gelo vî tiştekî wisa ji pêxember seh kiriye an nekiriye, eger seh kiribe çi gotiye pêxemberê min? Ev Elametê çi ye? Ku însan çiqa hî dînê xwe önem didê dînê xwe. Ji bo xeletiyekî nekê, bêemriyeke Xweda nekê, di îbadetê xwe de eştere bin kêmayîkekî nekê, mêrik dev ji îşê xwe, karê xwe diberdê ji vê dirê bi qonaxa nizam roja meha diçê meselekeke dînê xwe dibê. Ev elametê vê elametê misilman bê çiqa önem didê dînê xwe. Ji bo meselekekî piçûk dahî her îşê xwe betal dikê ji bo ku dînê xwe xweşik hîn bibê. Îje ê malesef îro Camî di devê deriyê me de ne, mela hemî li camiya ne, işte medrese hene, falan hene, filan hene. Ama malesef dînê me ji bo ku me ji me re ne zehf muhim e. Em zarokê xwe em bêjin ka ê ku bi kêrî mektebê were ya ewil em diçêne mektebê. Eger ku bi kêr nehat hênûka em ê dêne ber tikanê. Bi kêrî wê nakê jî ne wê en son tiştek destê me de nema ku em bikin. Ka medresekek em şê medresekî belkî hem me were muhafaze kir. Ev eslina Elametê ku em dînê xwe pey her tiştî radigirin, qîmetê dînê xwe. Gelek jê vê nakê jî nakin, werhasil. Î ji ber wî Qasimî zene eshaba, ez ji te re bêjim tabiîna, etbe'ut tabiîna, bê çiqa önem didane dînê xwe, ji bo mesela dînê xwe hîn bibin, meselekê di heqê dînê xwe de hîn bibin, pirs dikirin. Ê ku zanîbane fes'elû ehle zikri în kuntum la te'lemûn. Eger hûn di heqê dînê xwe de tiştekî nizanibin, Ê ku dizanin hûn herin ji wanakê bipirsin. Ew jî diçû digot sehabeyek li filan dirê ka ez hem jê pirsim ew çi dizanî. A ji ber wî qas îro em vê dersê bistînin, dersa me yê duduwa ku gerek e em ehemiyetê bidine dînê xwe, em dînê xwe hîn bikin çunku em ê ji vî dînî werine pirskirin. Di tirbê de li ser qebrê ji me re tê gotin çi? Telqîn hînga tê xwendin. Wê bêjin çi ji te wê meleke ji te pirsin bê ma dînê te çi bû? Tu bêje îslam bû. Ê kuro Dînê min îslam bû de ew îslam çi bû? Ew îslam çi bû? Teferruata wê îslamê çi bû? Limêja wê, rojiya wê, heca wê, zekata wê, cîhada wê, emelê wê salih ku tê de emir dikir. Ma hema hema ku naveqê. Di nava wî navî de îslam çi ye? Ji îbadetê xweş, edebê xweş, exlaqê xweş, heyata xweş, ticareta xwe hemî di nava wî de hene. Her tiştê me di nava wê kelîmê de ye. Ka îcar va xusa de em çi qedir zanayê dînê xwe ne? Em ji bo ku em bixwazin Ticaretekî bikin berî ku em bikin em ê di wê xisûsê de tiştê ji me re lazim e em çi xwe hîn dikin. Lê belê em misilman in. Em ê dînê xwe bimeşînin heta mirinê, em nabêjin ka ew dînê min çi dibêje min. Yani ihtiyacî wisa nabînin, evana kêmayekekî mezin e, meyzêne em li van însanê hanê kê dimeyzênin, bê çi qadar ehemiyet dane dînê xwe, mîsalê me jî ewana kêna. Belê em hedîsa xwe didomênin, dibê Feci'tu es'eluke hel semi'tehu yezkuru fi zalike şey'en qale ne'am. Got got belkî ka te ji Pêxember sallam te tiştekî wisa bihîst wê nebihîstî ji min re got got wela belê min bihîstiye. Kana ye'muruna îza kunna seferan ew misafirîne Pêxemberê Xuda ji me re digot gava ku hûn di seferê de bin weya hûn misafir bin ferq nake en la nenzi'a xifafina thalathata eyyamin ve leyalihunne illa min cenabetin lakin min gaitin ve bewlin ve newmin. Yanî Pêxemberê Xuda ji me re digot digot mîsalen ne ji cenabetê mesela hinga ku bê mesela ser şûştinê hingî ew xwefik hukmê wê nake betal dibe ji xeyrî wê nake em ji destmêja piçûk bê destmêja mezin bê werhasil xew bê falan hinga ku însanekî di seferê de bê gava ku destmêj girt û li ser destmêja xwe re jî ez te re bêjim xweşik destmêja xwe girt û xwifka xwe xiste piyê xwe de jê û pê de zeman îca heta ku destmêjayî bişkihê Ji wî zemanî nayê hesêbî. Gava ku pey re destmêja wî nake şikest, ji wî wextî û pê de sê roj û sê şeva em bêjin ji bo ê misafir, şev û rojekî ji bo ê ez ji te re bêjim muqîm li mala xwe bê, dikare ser wê mesha xwe yanî wê meshê dikare ser xwe fikê bikê. A îca pêxemberê Xweda dibê ev ji me re got. Fequltu hel semi'tehu yezkuru fil hewa şey'en. Werhasil dibê me ew mesele girt, min hîn bû, dibê min ji wî sehabeyî min pirsî, min got pekî te di heqê hejêkirinê de te tiştek ji pêxember seh kir? Yani malûmat çûye wê de firsat bû, firsat weke tirka gotî, dînê xwe hîn dibê ji devê sehabeyekî. Got min got ma qey hel semi'tehu te ji pêxemberê xwe de seh kir ku yezkuru fil hewa şey'en. Di heqê hejêkirinekî de, di heqê mehebbetê de, hejêkirinê de ka Misliman çilo hejkî bike, hejkî neke, di vê xusê de te tiştek ji pêxemberê xwe de seh kir? Qale ne'em, got erê. Kunna ma'a Resulallah, ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, em bi pêxemberê xwe de re bûn, Resulê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem, nehwen min saw Kunna ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin, seferekî de bûn, febeyna nehnu indehu iz nadahu a'rabiyyun a'rabiyyun bi sewtin lehu cewheriyyun. Dibê di wê esnayê de yekî erebî em bêjin yekî gundî, yekî bedewî ku wisa yanî çi tê zikê wan a tê zehme xeber didin yanî zehf şerm û ew falan ew usûle zehf nizanin. Dibê yekî erabî bi wî şeklî bi dengekî bilind dibê rabû çi kir? Ya Muhammed gazî Resulê Xuda kir. Tedî wisa sahabe hene û werhasil qerebalixa wî jî bi dengekî bilind gazî Resulê Xuda kir sallallahu aleyhi ve sellem feecabehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nehwen min sewtî pêxemberê Xuda jî weke wî pê re kir. Yani pêxemberê Xuda însanekî wisa bû. Weke ziga ku digihate zaroka bara hevaltî dikir û şeklê ku ew mehebet çê dibê weke wa hereket dikir. Leqa însanekî îxtiyar bû bi îxtiyar weke îxtiyarekî pê re muamele dikir. Gor wî nake pê re muxatab bû. Leqa yekî bedewî bû bana ê bedewî dengê xwe bilind dike pêxemberê Xuda jî eynî mislê wî nake dike. Yanî wê ew wa munasebeta bû şeklê Resulê Xuda çi dikir germ digirt. A dibê pêxemberê Xuda jî weke wî dibê dengê xwe bilind kir got xêr e kerem ke. فقلت له ويحك اغضض من صوتك فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم به wî Arabî disa dengê xwe bilind dengekî bilind gazî Resulê Xuda kir. Ê maluma sahaba ê ku daîma pêxemberê Xuda re bûn ew terbiye hildabûn la terfe'û aswatakum inda sewtin nebî sallallahu aleyhi ve sellem ayeta Qur'anê Xuda Teala dibê dengê xwe li ba pêxember ser dengê wî nake nexin yani bi edeb bi hurmet pêxember re xeber bidin Tabi ew Arabî vê nake nizanîbû dengê bilind bi xeber da pêxemberê Xuda jî weke wî nake cewaba wî da Werhasil dibê min jê re got kuro tu li ba pêxemberê Xwedayê tu pêxemberê Xweda re xeber de dengê xwe bilind neke vê bêhurmetiya hinekê li ba pêxemberê Xweda neke feqet te dî bedewiya dîsa jî çi kir وقد نهيت عن هذا got got em hatine em hemî hatine nehîkirin tu jî hatî nehîkirin ku dengê xwe bilind dike ba pêxemberê Xweda feqale wallahi la aghdudu Dîsa ê bedewî got wela got ez dengê xwe nimz nakim û werhasib wî şeklî bi pêxemberê Xuda da xeber da قال الأعرابي والله لا أغض قال الأعرابي. El-mer'u yuhibbul qewme ve lemma yelhaqu bihim. Ê Arabî ce tabî wê tiştekî ji pêxember pirsê li gorî halê xwe gota pêxember go ya Resûlê Xuda go yek insanekî heye ji qewmekî hiz dike ama bi emelê xwe bi îbadetê xwe bi teqwa xwe nagihê wî qewmî. Yani ew qewmekî salih e ew weke wan nake ne salih e emelî wê weke wana nabe lê belê ji wa hiz dike. Yani ev çawa ye? Pêxemberê Xuda cewaba wî nake da qale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ehabbe yewmel qiyametî. Go kî insanekî ku ji kê hiz bike roja qiyametê bi wa nake reya. Ha ev jî mizgîniyeke sisiya ye gelî temaşevan hêja. Ev jî mizgîniya sisiya bû. Çi bû? Pêxemberê Xuda jê re got ku kesekî ku ji yekî ji hineka hiz bike, ji yekê hiz bike û ya ji qewmekî hiz bike û bi emelê xwe ve, bi îbadetê xwe ve weke wana nebê jî lê ji bo ku ji wa hiz dike roja qiyametê ew dîsa bi hev re ne ev mizgîniyeke mezin e. Em jî hij Xuda dikin, em hij pêxemberê Xuda dikin, em hij eshabê Xuda dikin, em hij murşidê Îslamê dikin, em ji hij ulemayê amilîn û sulehaa em dikin. Ya Rabbî tu me jî bigerînê heval ji wan nakire welew emelê me weke ê wana nebe. Ev mizgîniyeke mezin e gelê temaşevana. Ev fedleke mezin e ku Xwedayê Teala li me dike. Hinga ku em bi emelê xwe ve weke wan nebin jî Înşallahu Teala bi mizgîniya vê hedîsa hanê kê roja qiyametê em ê bi wan re bin, em ê cîranê wana kê bin, em ê hevalê wana kê bin ji bo ku em ji wan hez dikin. Ha lê belê ziddê vê nakê jî heye. Îce hînga ku em misilman bin û em ji kafira hez bikin û em ji munafiqa hez bikin, em ji zalima hez bikin, em ji gunehkara hez bikin, em bi wan re hevaltiyê bikin, em bi wana kê re dostaniyê bikin û em destê xwe bidine destê wana kê û em alîkariyê bi wana kê re bikin, Em li qusûrê nemeyzênin, wî wextî roja qiyametê li gor vê hedîsa hanê ke em ê buha re binêkî. Welo emelê me ne weke ê wa bê jî. Welo emelê me ne weke ê wa betal jî bê, lê belê dîsa jî tevlî heca xwe, li mêja xwe, rojiya xwe em ê bi wan însanê ku me dostanî daye we, ew bê hec in, bê rojî ne, bê li mêj in, bê îbadet in û ez ji te re bêjim ji Îslamê dûr in, lê belê ji bo ku me ji wa hez kiriye û me hevaltî bi wa re kiriye û me bi destê wan nakê girtiye, Em ê hingî roja qiyametê bin hevalê wan nake. Ev hedîsa hanê kî bê çiqa mizgînî ye, bi ziddê xwe ve jî tehdîdeke mezin e, gerek em zehf heyş xwe hebin. Em dîqat bikin di vê xusa hanê kî de. Belê. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه أو يسير الراكب في عرضه أربعين أو سبعين عاما داوية حديثة Dibe min bi wisa ji wî sehabeyî min tişt pirs kirin, min pirs kirin, min pirs kirin en paşî jî min jê got dibê ha ew sehabe dibêje dibê pêxemberê Xweda di vê seferê de wisa tişt ji me re gotin gelek tiştê bi feydelî ji me re gotin paşî jî dibê pêxember ev ji me re got got li aliyê xerbê li aliyê em bêjin batê li aliyê rohilatê ve Deriyekî heye, deriyekî roja ku dinya ava bûye heta ku dinya xirab bê deriyekî heye. Ferahiya vî deriyê hanêkî miqdara em bêjin 40 salî ku insanekî tê de bimeşê ancak bigijiyê de li gor rîwayetna 40 salî weya 70 salî siwariyekî bi siwarî herê û ferahiya wî derî ancak xilas bike yanî deriyekî mezin e mîsal em bêjin mana wê ev e. Meftuhan littewbeti la yuglaqu heta tatlu'a şemsu minhu. Ev deriyê hanêkî hewqa fera deriyê tobê ya ew derî nayê girtin heta ku roj ji ava ve derkeve. Yanî heta roja qiyametê ev derî vekiriye, ev deriyê hanêkî bi wê ferahiya xwe vekiriye, îbadê Xuda hingî tobe bikin wê di vî derî de Têra hemiya heye ku derbas bin bes ku tobe bikin û xwe layiqê derbaskirina vî deriyê hanêkê bin, ew derî bi vî şeklê deriyê cennetê ye. Xwedayê Teala me jî bigirin ji wan insana. Yanî ev qonaxa vî deriyê hanêkê hewqa feraha û falan tabî evana kê mana wê çi ye gelî temaşevana deriyê tobê zehf feraha deriyê tobê daîma vekiriya. Tobe daîma qebûl dibê, tobe daîma yanî çûna tê de bi rehetiya û bes ku mirov poşman bibe, tobe bibe serê ez bi sohbeta xwe yê borî de ku mirov şertê tobê bi cî bîne mirov tobe bike înşallah teala heta ku roja dinya ava bê û em jî sax bin Firseteke wisa mezin ji me re vekirî heye, gereke em hej xwe hebin, em tobe bikin kêlîkî berî kêlîkî, lewra em nizanin em ê kengî ruhê xwe teslîm bikin. Û weke ku me got nebê nebê em be ji xwe derî ke hewqa feraya heta roja qiyametê tobe vekiriya wî wextê hê wext zehf e û hê em ciwan in vî şeklî û nizam çawa ya peyra em ê tobe bikin peyra em ê poşman bin peyra em ê çekê duzenekî bin. Ev evanakê xeflet e. Ev mana ku deriyê tobê hewqa fere ye rehma Xweda. Xwedayê Teala ji me re dibêje win tobe bikin ez ê toba we qebûl bikim. Yanî Di her halî de midê ku win sax bin heta ruh newê qirikê, midê ku qiyamet ranebê, ez dixwazim ebdê xwe efû bikim, ez dixwazim ebdê xwe paqij bikim. Madem Xwedê vê rehmê li me dike, em jî rehmê li xwe bikin û berî her tiştî em rabin tobe bikin. Çunku emrê me, ti garantiyeke emrê me tune ye. Çunku em nizanin em ê li ku derê ma tedrî nefsun bi eyyi erdin temût, ti nefs nizanê wê li ku erdê bimirê, eynema tekûn yudrikkumul mewt û li kur bin win ê mirê leqayê we werê. Hey ji xwe hebin wele win ciwan bin û nerehet bin falan filan. Ê ji ber wî qasî lazim e em kêlîkî berî kêlîkî ji gunehê xwe tobe bikin, poşman bin, çekî duzenekî bidine xwe, carekî dî nevegerin bal van guneha ve qena Xwedayê Teala jî wê rehma mezin me jî bêxe bin wê rehmê de. Belê gelê temaşevanê hêja em dîsa hatin dawiya bername xwe heta bernamekî dî em tev de bêne xêr û xweşiyê de Xwedayê Teala me bigerîne ji tewabîna Xwedayê Teala me tev bigerîne ji ehlê îbadetê înşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.